Serokê Amerîka Donald Trump îro Îniyê ragihand ku êdî Tengava Hormuz vekiriye lê dûrpêça deryayî ya Amerîka li ser benderê Îranê dê berdewam bit. Serok Trump li ser platforma Truth Social got Tengava Hormuz bi tevahî vekiriye û ji bo derbasbûna keştiyan amade ye lê dûrpêça deryayî ya li ser benderên Îranê dê bimînit heta ku danûstandin digel Îranê 100% temam bibin. Wezîrê Derve yê Îranê Abbas Araqçî diyar kir ku Tengava Hormuz ya stratejî hatiye vekirin di demekê de ku Serokê Amerîka dibêje ku ew bawer dike dê rêkeftinek li gel Îranê di demeka nizîk de were pêk înan. Araqçî li ser tora X got ku Tengava Hormuz li berdem hemû keştiyên bazirganî vekiriye. Tevî ragihandina agirbesta du heftiyan di navbera Amerîka û Îranê de li heştî Nîsanê Îran li ser astengkirina Tengava Hormuz berdewam bû. Amerîka hember vê yekê dorpêça berfireh danî li ser benderên Îranê li deverê. Dûra 20 sedê ji dabînkirina petrola cîhanê di vê tengavê de derbas dibitin û 84 sedê ji petrola xav û 83 sedê ji gaza xoristî di wê tengavê de jî derbas dibitin û berew bazarên Asya ve diçin. Serokê Fransa Emmanuel Macron pêşwazî li biryara vekirina Tengava Hormuz kir, piştî Îranê gotî Tengava Hormuz dê vekirî bimîne hindî agirbest berdewam bin. Macron her wiha got li hefteya bê dê kombûnek li London derbarê pirsa Tengava Hormuz bête kirin. Daxuyaniya Macron piştî kombûneka hevbeş bi serokatiya Fransa û Berîtanya hat bi beşdariya nizîkî 40 welatên din ku xwastin peyamekê bo Amerîka bişînin da ku rolekê di pirsa azadiya gemîvaniya li Tengava Hormuz bileyîzin. Wezîrê Berevaniya Îsraîlê Îsraîl Katz ragihand ku agirbesta deh rojan ya di navbera Îsraîl û Lubnanê demkî ye. Agirbest bi navbijiya Serokê Amerîka Donald Trump hate ragihandin bo dema deh roja ku ev e derfeteke bo diplomasiyê. Wezîrê Berevaniya Îsraîlê destnîşan kir ku hêzên berevaniya Îsraîlê ji xaka Libnanê navegerin û armancên Îsraîlê li Libnanê yên mayîn eger pêwîst bit bi zorê yan bi çekan werin bicihkirin. Katz di daxuyaniya xwe de diyar kir ku leşkerê Îsraîlê li ser hemû deverên kontrolkirî dimînitin û dê kontrola xwe li ser van deveran berdewam bikin. Îsraîl li başûrê Libnanê herêmeka ewlehiyê ya deh kîlometran ava kiriye û karbidestên Îsraîlê dibêjin ku hêzên parastina Îsraîlê ji bo parastina sinûrê bakurê Îsraîlê li wir bi cih bûne.